Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Nezîr Palo ye. Nezîr Palo heta niha dîwanek wî yê helbesta bi navê Qêrîn di sala 1997 de li Beyrûtê hatiye çapkirin. Ji wî çaxê heta niha de jî dîsa di warê helbestê de berdewam e, di warê nivîsandina helbestê de. Bingeha helbesta Nezîr Palo merov dikare bêje pê yanî hem helbestê dinivîsîne ji bo yanî ku weke pirtûk hatiye çapkirin hem jî helbestên ji bo strana dinivîsîne. Yanî taybetiya tecrûba Nezîr Palo û Nezîr Palo bi xwe jî ji nêzîkayî em ê hewl bidin îro di vê bernameyê de nas bikin. Nezîr tu bi xêrê hatî. Serçava, spas ji te re Helîm. Spas. Berî helbesta te em ê bi te dest pê bikin. Çi Baş e. Temam. Em ê vegerin ji xwe wê bê naskirin jî yanî ez bawer dikim heta niha devoka Efrînê hîn dev ji te bernedayê ya ji te dev jê bernedayê. Lê tevûlo jî em dixwazin hinekî vegerin Efrînê û em vegerin destpêkê, em vegerin cîhê ku tu jê tê. Efrîn bi naskiriye di baweriya min de bihuşteke ji bihuştên Kurdistanê bi hemî tiştên xwe xweş e. Her wiha jî bi devoka xwe xweş e. Ez jî serbilind im ku devoka Efrînê min hîn jê bernedayî ne wê dest ji min berdayî. Tu wiha dibêjî lê dibe dîtina me ne ne bi vî rengî be. Ne xem e, ji min re ne xem e. Ji min re xem e zanim kurdiyeke zelal e, kurdiyeke durist e, paqij e. Tevî ku gotinin li her herêmekê gotinên biyanî derbasî zimanê me jî bûne. Lê di Efrîn de zengînbûna Efrînê wek çû bi dar û beran zengîn e jî bi zimanê xwe yî zengîn e. Tu li Efrînê bi xwe ji dayik bûyî yan jî ji der û dora wê? Ez ji gundê Hec Xelîl im di herêma Efrînê de. Hec Xelîl bêtir bi çi tê naskirin? Bi xweşikbûna wê. Bi xweşikbûna gund bi xwe, ne bi xweşikbûna xelkê wê. Xweşikbûna wê jî, xweşikbûna xelkê wê jî, bi camêrbûna xelkê wê jî, bi her tiştê wê tê naskirin. Belê. Ez çi bêjim ên Hec Xelîl? Hec Xelîl çawa Efrîn bihuştek e di Kurdistanê de, Hec Xelîl jî bihuştek e di Efrînê de. Li wê derê tu li Hec Xelîl mezin jî bûyî yanî zarotiya xwe te li wê derê derbas kir yan? Ta 13 saliya xwe ez li Hec Xelîl bûm, piştî wê ez hatime Helebê. Li Helebê min derbas kirî. Lê xwendina seretayî ez li Hec Xelîlê bûm. Piştî wê te. Piştî wê li Helebê min derbas kirî. Te heta ku derê xwend? Min hendesa zîraetê xelas kirî li Helebê. Û piştî wê tu kar marê di warê akademîk yan ji di warê xwendina xwe de te ti kar kir wek? Salek tenê li ba dewletê min kar kiriye. Piştî wê tev bavê xwe û apên xwe min tîcaretî kiriye û ji 98an de jî koçbarî Almanya bûme. Baş e. Berî berî em bên Almanya li wê derê min dixwest li rasthatina te û nivîsandina kurdî, nivîsandina helbestê. Ew li Hec Xelîlê dest pê kir yan jî bêtir li Helebê piştî? Na, li Helebê piştî sefê dihan. Min dest bi xwendinê û hezkirina zimanê kurdî bi min re çêbû. Bi taybetî dîwanên Cegerxwîn bi dest min ketin û min xwendin, min ji zimanê kurdî min xwe bi xwe hînî zimanê kurdî kir û her çû hezkirina min ji zimanê kurdî re çêbû. Her wiha ji helbestê re jî çêbû û wê min xwe berdewam kir û xwe pêşe da bi zimanê kurdî. Tim dema ku mesele helbestê te gelek jî di riya stranan ez bawer dikim destpêka te hinekî têkiliyayê bi muzîkê. Tu bi xwe jî li hem li tembûrê dixînî yan li ûdê? Tembûrê. Tu li tembûrê dixînî hem awazê strana çêdike hem jî gelek stranê te yanî gotinên stranan te nivîsandine. Hinekî dikare behsa vî aliyê xwe jî bikî yanî ji pê vî helbest nivîsandinê mesela muzîkê û têkiliya pê re. Bi xwe cudahiyek heye di navbera helbesta ke tekstên muzîkê û helbesta ji bo xwendinê yan guhdarkirinê. Te dî ez helbestê bi zimanê erebî jî nivîsînim û bi kurdî jî nivîsînim ke wek helbest were xwendin yan were guhdarkirin. Aliyê sisiyê helbestên stran yan tekstên strana dibêjim. Ez yek ji kesên yê komê koma Armanc damezrandine di sala 81an duduyan de. Bi wê tûnî bi wê rengî jî em ketin. Karê te di komê de çi bû? Him me muzîk çê dikir, him helbestên strana me çê dikir. Çend stran min gotine jî, bi dengê xwe jî min gotine. Dikare navê wan hinek stranên Koma Armanc gelekî bi nav û deng hene wek Ez Xerîbê Welata Me û çend stranê din pir Ez Xerîbê Welata Ji Te Dûr im, Li Serê Çiya Sêve Gîhaye, Xanê, Yumê gelek stran hene. Bavê Salah jî te dî hinekî stranên folklorî xistin nav Koma Armanc û wek strana Delêl û ji wê pirtir. Te dî him di folklor de bû him jî di nûjeniyê de Koma Armanc xwe pêş te da. Û ji wê çaxê de te gotinên strana dinivîsandin? Belê, di wê demê min jî û hevalên min jî me bi hev re alîkar bûn. Û dema me stranek çêdikir carna ji helbestên helbestvana bûn. Pir caran jî helbest me bi xwe çêdikirin. Li ser awazî dihat, babetek dihat, me bi xwe hev diram dibîn alîkar me helbest çêdikirin. Helbestên jî yê min taybetî ne. Yê tenê yê min in. Bi wê şêweyî Dikarî çend mînaka bêje ji wan helbestê te ê got koma armanc wekû stran gotin? Bi rastî ez nayê bîra min lê pir in, gelek in. Û tecrûba koma armanc çend sala dewam kir? Heta kengî ew kom hebû? Yan jî têkiliya te pê re heta kengî dewam kir? Ji 84an koma armanc hat diyarkirin lê ji berî wê proveyên komê armanc hebûn bi sal nîvkê û du sale jî kom kom berdewam bû. Lê keset yekê ji 84 dest pê kir. Di Newrozê de hat Newroza 84an û piştî wê komê berdewam kir her salê kesetek derdixist. Ez pişt wê çûm min leşgeriya Sûriyê kir. Ez ji komê hatim birîn lê ne tam hatim birîn. Û xortin hatin derva, xortin derketin, xortin pir ketinê yanî kom her çû fereh bû. Hinek jî derketin. Yanî wek ji bo xwendinê, ji bo kar çûn welatin din. Lê komê berdewam kir ta bi sala 89. Piştî ev kom nema yên ku yên bingeha koma armanc nema kesin din bi navê koma armanc û di baweriya me de ta niha jî hene bi novê navê koma armanc berdewam dikin. Lê ew kesên ew istran gotine û istranên koma armanc û kasetên xwe derxistine kes niha di komê de nemayî. Her kesek li welatekî dimîne. Destpêkê min ê pirsiya ev tekstê strana ê got tu dinivîsînî tu nav lê dike helbest yan jî tu Mirov dikare bêje gotinê stranan yan jî tekstê stranan e? Carna hene hunermend in helbestên min dibin dikin stran. Helbestên azad in. Ew dikin stran. Yan ji berhevoka min û helbesta pir helbest bûne stran. Tevî ne helbe yani tevî ne tekstên stranan e. Lê ez bi xwe tekstên taybetî ji bo stranê dinivîsînim. Carna. Tu nav li wan dike helbest. Helbestên strana. Ez dikarim bêjim helbestên strana. Çima ne gotinên strana? Çê dibe? Peyva helbest çima? Her tiştek dikane bê tekstê strana, dikane bê helbestê strana, dikane bêjê tekstê strana. Baweriya min de hinekî cudayî heye dema tu dibê helbestê stranan wilo ew mohra helbestê tu lê dixilê. Dema tu dibê tekst yan jî gotinê stranan ew mohra helbestê merov ji ser radihijê. Ez ê bêjim dema helbest ez dibêjim helbest bi mebesta helbestê dibêjim. Yanî nûjeniya helbestê dibikîmê, wêneyê helbestê, derbirînên helbestê. Wê lomê ez dikim helbesta stranê. Carna pir tekstên wek em bên heylo û heylê û çavreşê û şêrînê û derbas bibe. Nav li bê tekstê stranê bes temam muzîkê temam bikê pê. Lê yên min ne wilo ne, babetê de heye, babet di helbestê de heye, di wê tekstî de heye. Wê lomê nav lê dikim helbesta stranê. Tekstê stranê pir cuda ye tev gotin yanî tew û gotin jî bêwate bin. Lê tenê gotin were ke bi deng were gotin. Ew dibin gotinên stranê yan tekstê stranê. Lê ez nav lê dikim helbesta stranê çê dikim ji bo helbestê de heye. Wek mesela bêjim stra helbesta Xweziya. Bû straneke kurd hemî belkî nas bikin. Xweziya te yêrikî baz maba bilind û dûr bifiriya ma, bi banga te bihata ma, li ser dara te binîşta ma. Tu gul ba, ez bilbil ba ma, serxweş bi te mijûl ba ma. Û derbas dibe wilo ta bi dawiya stranê helbest e, ne tekst e. Ev helbestê te yî strana te bi awayekî berhev kirine hemû wekû berhevok yan jî wek yan jî hîn belawela ne tu lê Me belav nekirine, tek tek belav bûne, car hinekî bi stran belav bûne. Lê wek berhevok û pirtûk min tiştek çap nekirî. Ji bilî wê pirtûka min di 97 de hat çapkirin. Ta niha ne helbestên stranê û ne jî helbestên. yên din azad û ne jî yên erebî. Tevî pirtûkên min çêbûn yanî heft heşt pirtûk niha amade ne ku Çima çima yanî 97 heta niha demek gelekî dirêj ji bo helbestvanekî ku ji xwe yanî ji nivîsandina helbestê qut nebûyî lê ji çapkirina helbesta bi temamî hat qutkirin. Çima wilo? Pir sedem wê hene. Yek ji wê Hinkî sarbûna ji çapkirinê. Sarbûn ji çapkirinê ji ber ku helbest ew tecrûba min û yekê min qêrîn çap kir berhevoka yekê bû hezar hêjmar bû di baweriya min de. Ew hezar hêjmar min bi dest bela kirin bê pere tevî min perê wê dane. Xwendina wê pirtûkê bi çi radeyê bi çiqas hat xwendin ez nikarim texmîn bikim lê yan ez dikarim xwendevanê kurd yan mişterî bazara bazara pirtûkên kurd bi taybetî jî helbest pir li şûn mayî. Kes hez nake bikire. Çima? Yanî sedemê wê yekê çi ne? Dîsa sebeb pir ne bes ez sedemên din jî hewl didim. Sedemên din jî yanî ez bi serê xwe werim helbestan çap bikim û her salê û her çend salan pirtûkan çap bikim Berîka min nagihîne wê tiştî. Yani gerek ez zengîn bim ku pirtûkan çap bikim sal bi sal. Zaroyê min jî hene. Jiyan jî pere jê re gerek in. Lê ez tenê bi helbestê kim di baweriya min de ez nikarim. Yani tu dezgeh, mebesta min tu dezgehên Kurda ta niha piştgiriya nivîskara bigirin û helbestvana bi taybetî bigirin wek hevalên min jî gelek hene. Berhevokên wan hene, mane di bin ser rafka mane yan di înternetê Lê te 97 de mesela ew qêrîn derxist lê niha yan jî di van çend salê dawiyê de rewş hinekî hatî guhertin yanî weşanxaneyên Kurdî zêde bûne wekî din bi temamî rewşa zimanê Kurdî nema wek berê yê û ev guhertinên ku di van sala hema de çêbûn nebûn çareserî ji bo ji bo vê pirsgirêkê gelo? Ew jî min xwe li hinika ceriband, li çapxanan ceriband. Min email ji wan re şandin. Min got berhevokê min helbestê hene. Ez bi nav nakim nexweş im. Mixabin bersiva min jî nehat dandin. Bersivên ji carina hatin dandin ji kesina, bersivên dilsariyê. Wek gotina em bê silav jî. û bê spasî jî. Eynî wilo bi hevokekê berhevokên helbestê li cem me pir in, li ba me pir in, hîn rola helbestê nehatî em çap bikin. Ev bersiv tê diyan dandin. Lê dîsa tevî wê jî sozên min hene ku kes in ji min re çap bikin, bi alîkar bin. Yanî gerek naskirina min hebe, gerek xal û xarzî hebe. Gerek e hinkî ez ji xwe re wan ji bo nizam bêjim çi daxistinek hebe. Ez jî wilo nakim. Lê dîsa ji xêra komputerê û xêra înternetê û xêra Facebookê û malperan em li ser lingê xwe man û xelk me nas dike. Yên hew ji çapxaneyên kurdî bi rastî baştir derketin. Hêr û helbestê xwendin vêyî ku tu çap bikî. Ne tenê pirtûk hebin. Lê têrê dike gelo? Mesela ku tu di malpereke înternetê yan jî wilo wê belkî çend xwendevanên ku yanî rewşa vê lez û beza ku xwendevanên înternetê yan jî Facebookê yan jî tê de ne li ber ber bi çavê yanî heta çi radeyê dikare Helbest dikare xwendevanê xwe yî wek dibêje munasib bibîne gelo di vê çarçoveyê de? Bêguman dema tiştek tê ser rûpel eger helbest be eger çi be bi xwe xweştir e û dimîne. Dimîne di pirtûkxaneyê de dimîne, di dîrokê de dimîne. Ya înternet tiştê balkêş û tiştê baş tê de tê xwendin ji pirtirî ji pirtûkê. Ji ber ku ew xelkê te nas dike yan te nas nake. Dema rastî helbesteke xweş tê di ser re dimeşe welew bi lez be jî lê dixwîne. Lê carna ew pirtûka dema tu çap dikê nagihînê hemî derdorên tu dixwazê. Yan em taybetiya Kurdistanê bibin. Eger el li Rojava çap bikim Wê çend sînora derbas ke û çend çend bajarên Rojava bi xwe were pê bigihînê wir. Lê înternet digihînê hemî dinyayê. Eger kurdek li ku hebe kanê helbesta min bixwînê û helbesta xêrî min jî bixwînê. Wê li me ez dibînim înternet di di dema hîro de ji pirtûkê bi leztir digihînê xwendevanê helbestê yan xwendevanan bi şêweyekî giştî. Lê li vê derê pirsa kalîte yan jî. Çawaniya wan xwendevanan, çawaniya xwendina wê helbestê tê holê. Yanî tu tu razî yî yek di tu tu postek di di Facebookê çend saniya li ber çav dimîne dadikeve deh bi hevdû re dîsa tên û wer wiha. Yanî bi xwendineke wiha ji bo helbesta xwe tu razî yî gelo? Dema hevalên te çêdibin yan tu werê naskirin di Facebookê de yan di înterneta bi şêweyekî giştî ew li te digerin. Xwendevan yanê helbesthez ew li te digere. Te çi daxistî, te çi nih nivîsandî. Ji xwe çêjwergirê helbestê kêm in yan xwendevanê helbestê gelekî kêm in. Lê tevî wê jî yanê ev tecrûba min di Facebookê de heye. Xwendevanên helbestvan yên yên bala wan dikişînê ji pirtûkê pirtir e. Bi ew lezbûn, tevî wê lezbûnê, lê ew carna li te dibîne, dimîne li benda te ku tu helbestekê daxwînê ku bixwînê ji xwe re. Komentar bike jî neke. Lê dixwînê helbesta te û helbesta pir helbestvanan dixwînê. Ew hezê helbestê ne, helbesthez in. Lê dema pirtûkek em ê berovajî wê bêjin, tu pirtûkê çap kî û tu nikanî bi helbesthezan gînê. Ê baş e ne pirtûk û ne jî înternet yanî bi giştî mesela xwendinê li cem kurda bi giştî kêm e. Ewa ewa durist e û eva jî em bên pirsgirêkeke pir mezin e. Xwendina xwendin li ba kurda ez tim dibêjim belkî wek pêkenokê bêjî yanî li dinyayê tevî Xwendevan pir in. Em li Almanya dijîn. Tu dibînî li her derekê dixwînin. Yan pirtûk dest we dane. Tu li li basê dinê, tu li metro dinê, tu dibînî pirtûka xwe derxist heta bigihînî mala xwe dixwînê wê rûpel çend rûpela bixwînê jî. Yanî pirtûkên wan di di çentê wan dane. Yê me Kurda berovajî dinyayê. Tu herê ji Ji kê pirs bikê pirs bike. Eger xwendevan bê ne xwendevan bê. Eger can bê eger pîr be. Eger tu çi jê pirs bike bi hemî tiştî zanê. Di siyasetê zanê, di hunerê bi hunerê zanê, bi helbestê zanê, bi cîolojiyê zanê, bi hemî bi cografya zanê, bi dîrokê zanê. Kurd, Kurd ne bi hewcî bixwînin. Yanî pêdiviya Kurda bi xwendinê tune ji ber ku ji ji her kesekî weye ku her tiştî dizane pe çima bixwîne. Mixabin Kurd xwe dibînin bi her tiştekî zanin û gihîştine ji xwendin derbas kirine. Ez bûm mamoste li gundekî biborîn piştî ez bûm muhendis dewlet ez kar bikim. Min dî zarokin zarokê xwendînê xwendinê gerek hen xwendinê xwendina xwe bikin. 14 salî, 15 salî, 13 salî û dema dibistanê naçin dibistanê. Min carekê pirsî min çima naçin dibistanê? Oo dibê me xelas kirî. We çi xelas kirî? Dema me xelas kirî xwendin nema. Sefê pênceh şeşa xelas dikin bê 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 xwendin dimînin. Lê niha dem hatî guhartin xelk yanî zarokê xwe dişînê dibistana, baştir dişînê dibistana. Bi xwendinê pirtir perwerde dikin xwe. Ê belkî li wî gundî tenê dibistana seretayî hebû, diqedandin ji wan weyê ku xwendin qedandin. Eynî wilo ye, ew jî şêweyek e. Lê mebesta min di nexwendevaniyê de kurd xwe newestînê ku bixwînê, ku xwe hîn bikê, ku hin tiştekî nuh zanibê. Ev mebesta min e. Yanî ez naxwazim kes bi şaştî ji min fêm bikê jî. Xwendevanê kurd gelekî kêm e û yê xwendevan jî kêm dixwîne. Yanî xwendevanê heye jî kêm dixwîne. Ev alî. Aliyê din li ser nivîskar jî dimîne. Em bêjim helbestvan yan romannivîs yan çîroknivîs. Ew jî rolek wan heye ku zimanê xwe çawa bidin hezkirin bi gelê xwe. Ev jî sûcek heye. Em dikarin sûc di xwe de jî bibînin. Helbestvan, nivîskar kî dibê bila bê çiqa xwe pêş de dayî bi ziman. Çiqa karî zimanê xwe bida hezkirin bi xwendevanê xwe. Erê dibistan tune. Erê zimanê me hatî binpêkirin. Em jî fêrî ziman bûn û zimanê me binpêkirî bû û zimanê me qedexe bû. Lê me xwe fêr kir. Me me ji xwe hez kir. Ji xwe hez ji hezkiriniya xwe ji helbestê re me hişt ku em fêrî ziman bibin û em pê helbestê kevin yan xwendinin din kevin. Ez dibêm sûcekî, roleke gelekî mezin ji di nivîskaran de heye û di helbestvanan de heye ku ew radeya helbesta xwe bilind bikin. Hezkirina zimanê kurdî bi gel re pirtir çêkin. Em tim sûc bê gel kin gel wek niha me her alî jî gotin. Erê gel ne xwendevan e. Yanî ne hezkirî xwendinê ye. Lê gerek tu hezkirin bidê. Şêweyana tu jê re bibînê ku karibê pirtûkê jî bikirê, ku karibê guhdar jî bikê, ku karibê. bi pê tiştan kevê jî. Ev şêweyê me û aliyê sisiyên alavên ragihandinê wek televîzyonan. Ev jî roleke gelekî mezin dilîze. Em bên televîzyon e, radyo ne, CD ne, DVD ne ger çi ne. Di çi warî de? Di warê erênî de yan jî neyênî de? Neyênî ez dibim. Yanî bo arekî negatîf dilîzin. Yanî ew jî karin mesela em bên wek rojname jî yanî heta wê jî. Ev reklama ji bo hezkirina ziman ne xort e. Tevî çewtiyên gelekî pir di mîdya kurdî hemî de heye. Çewtiyên ziman. Dema mîdya zimanê wê zelal be û ziman bêlê hez hez bike, wek ez ê mînak bêjim, dema nûçeyek bi erebî tê xwendin, temaşevanên nûçeyê erebî pirtirî temaşevanên nûçeyên zimanê kurdî ye. Ji bo ku wer ev mîdya xwe newesandî ku ziman hêsan bike, bidê hezkirin, bidê qebûlkirin ku guhdarvan, temaşevan were guhdarî nûçeya kurdî bike. Ev jî di rolê mîdya. Her wiha di xwendinê de, xwendin jî wilo ye. Li vir mesela din jî heye, mesela heger em meselê bavêjin ser medyakarên kurd, dema ku mesela em dibînin di gelek reportajê ku li welêt çê dibin, dema ku tên bi kurdî diaxivin, yanî 90% wê kurdiya hanê bûye erebî. Ji kesekî re ku mejiyê wî ê ji hêla ziman ve bi awayekî wilo hatibe dagîrkirin ji zimanekî din ne ji kurdî, tu bi kurdiyak çiqasî hesan jî biaxive wê ew nikaribe tê bigihêje. Bi mebesta me di hesaniya ziman de wek îngilîzî ez dibêjim. Dema îngilîziya kevn tu binerê û bixwînî û îngilîziya nuh tu bixwînî cudahîk pir mezin heye. Dema em di nûçeyekê de ya di nivîskê de yan tiştina de em herin bes tenê gotinên ferhengan hûnin yan gotinên bi zor hûnin ew gel wê jê bireve, nikane tê bikê jê. Kesî nikare tim ferhengekê dînê kêlek xwe û nûçeyê ya li helbestê bixwîne ya li nûçeyê guhdar bikê û ferhenga xwe vekê ta bigihîne wê nûçeyê. Li vir ez ên pisporên zimana hene ku çawa kanibin ziman xweştir dema guh dibîse hez dike. Guh hez dike guhdar bike. Wê hezkirina dihêlê bipirse. Ew pirs dihêlê fêr bibe. Belê. Yanî ev qonaxina gerek mîdya di ber çav re bê, pisporên van tiştina hebin. Ne tenê werê nivîsandin û werê xwendin û me nûçe got û xelas. Me hinkî behsa mesela nexwendinê li cem Kurda me bi giştî kir. Lê li vê derê pirsgirêka a helbesta Kurdî hîn zehmettir e, hîn girantir e. Çima? Ne tenê xelk mesela em bêjin Kurd û ê xwendevan û nexwendevan ro hinekî dûrî xwendina helbestê ne. Hetanî weşanxaneyên ku hene jî hinekî ji vê meselê direvin ku pirtûkek helbesta çap bikin wiha. Yanî ev nefreta li hember helbestê hem ji hêla weşangera hem ji hêla xelkê xelkê ve xwe dispêre çi gelo? Yanî bi taybetî li ser helbestê dibêjim. Dibe rewşa çîrokê û romanê hinekî bi awayekî din cuda be. Dîsa ez ê vegerim sûc yê herd aliyan e. Ez ê sûc bi helbestvan xim, berî ku ez sûc bi gel xim û xwendevan ez sûcê wan bikim. Helbestvan dema helbestekê nûjenî di helbestê de ez ê hinekî babetê biguharim. Nûjenî carna windabûyînek e. Ta helbestvanên Kurd bi nûjeniyê girtin, helbest winda kirin. Çêja helbesta Kurdî û zimanê Kurdî winda kirin. Yanê hîro xortek tê dinêfisînê yan ji Tirkî mejiyê wî bi xwendina Tirkî yan bi Farsî yan bi Erebî ez ê ser Erebî bêjim. Helbesta xwe tenê wergerandina mejiyê Erebî dike. Çawa bi erebî fikiriyê tercüme dike û werdigerîne. Di vir de kulturê kurdî, çêja kurdî li stranên em em bên tew pirtûk tune bin. Helbesta kurdî ya mille û yan yên feqî û yê cegerxwîn û xê wan tune bin ba wî. Eger mirov yê helbestvan tenê li stranên kevn guhdar bike, helbestin bi xwe nûjenî ye. Ser bê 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 dawî ne. Helbestên gelekî wêne ne. Wênenî gelekî xweş û zelal tê de hene. Yanî dema girêdana hevokekê tu werê bi erebî biramînê û bifikire û tu bi kurdî ava bike. Tew ji hev dikeve. Ji bilî ji bilî azadbûna helbestê û serbestiya helbestê. Hemî tev li hevî bû şorbek, nebû helbest. Tu çima meselê bi nûjeniyê bikirî? Heger em bêjin mesele. Ji alî şêwazê helbestê din e. Dixwazim girêdayî wê pirsê pirsek din bikim. Hetanî ev helbestvanê ku bi vî awayê kêşesaz û wezn û qafiye jî dinîvisînin, dîsa jî heman pirsgirêk li pêşiya wan e. Dema wezn û qafiye helbestvan yan em bên nav lêkim klasîk û kêşesaz bûn, helbest kêşesaz bû, ez yek ji wan bûm. Min helbest pir xwend. Helbesta kêşesaz min pir xwend û min jê hez kir. Ew muzîka tê de xweş bû bi min. Dema tê helbesta nûjen muzîkê ji bîr dikê. Tevî helbesta nûjen jî muzîka hundirî gelekî tê de pir e. Dema tu ji wê diqetê, ji wê diqetê helbest dibê wek tu çû tu di gotarek xwe bixwînê. Dibê gotar. Nebû helbest. Yani tu hezkirina helbestê na bi xwendevan re çênakê. Ka ew pîvan çi ne? Yani ev ev muzîka hundir a helbestê pîvanê wên çi ne? Mirov çawa dikare? Pîvanê wên ew di hundirî de ew helbestvan kanê guhdar bike, ew bixwîne yan jî xwendevan di hevokê de gelekî diyar e. Ez ne pisporê wê tiştî me lê dema ez dinêvisînim ji ber ku bingeha min jî muzîkî ye û her kesek kane di helbesta min de muzîkê bixwînê, muzîkê bibînê. Bê mebest ez yanî ev ev bingeha min e dizanê. Lê ji wê pirtir ez ê biftin vegerim ser klasîk. Çima kêşesaz di demekê de tê xwendin û ta niha jî hezkirinê helbesta kêşesaz gelekî pir ne. Ji ber ku wê demê nuhbûnek bû di helbesta klasîk de, te helbest dixwend bi wê şêweyî bû. Hîro dema tu nûjeniyê dikî û tu nikanî helbesta kêşesaz derbas bike yan jê xweştir bike, tu xwendevan û hezkir helbesthezê helbestê ji xwe direvîne. Wê lomê ez dibêm sûcê helbestvanan e ku helbesta xwe bigihînin radeykê ku pê were hezkirin, ji helbestê were hezkirin, were guhdarkirin, bibê stran, bibê muzîk, bibê bi axaftin yanî bi deng, di ber muzîkê re an bê deng. Hîro alav gerekî pir bûne ji bo weşandina helbestê, ne tenê pirtûk. Rojname jî pir bûne, kovar jî pir bûne, înternêt jî, malper jî çêbûne, Facebook jî çêbû, YouTube jî çêbûye. Yanî gelekî şêwe hene me re kanê Mirov kanê helbestê bigihînê helbesthezan. Te got 90 tu derket Almanya ne em li wê derê mabûn. Yanî heger wiha ev 15 16 sal derketina Almanya ji xwe tu malbatî bi awayekî tu wek koçberekî derket û heta niha. Guhertinê got vê çarçova ku em behsa wê dikin de Divê tecrûba nivîsandinê û gelemşeyên nivîsandina kurdî wiha guhertinik çawa dikarîbû mesele çêbike bi te re ev guhertina cî bi vî awayê wilo ku bi temamî yek ji warê xwe ji ciyê xwe yê ewil qut bibe. Biyanî bi xwe kulek e. Em bêjin nebêjin kulek e. Du sûde me ra karin jê wergire ew min jî bi xwe jê wergirtî. Yek tu dikevê Welatekî pêşketîtir ji welatê tu jê hatî. Bi zemen, bi teknolojiye, bi her awayekî xwe pêşketî welatê em jê hatiniye. Ev mejiyê mirov, ramanên mirov, hestên mirov bilindtir dike ji cihê tu lê hatî. Lê girêdana me bi ax û welat û bîranînan re, yani wek erebî dibêjin el-henîn. Ew jî dihêlê ew şewata dilê te de çêdibê Tu hîn girêdayî bi axê ve û tu li welatekî din dijî, cudahîk pir mezin heye. Ev tu bêjê nebêjê bi her kesîkê re eger tu bixwazê nexwazibê otomatîkiyen ew tişt bi te re pêşketinek pir çêdibe. Her wiha di alê nivîsandinê de jî ne tenê di alê helbestê û xwendinê û tiştê de wilo. Wê rûmê bandora xwe li helbestê jî dike û li her tiştekî dike, li li heykelê mirov dike. Erê bes bandoreke çawa? Ji bo te Bandoreke ez dibêm pozîtîv e. Pozîtîv. Hinek hinek yanî mirov dikare du du cureya bibîne ji kesên ku li welêt jî di nivîsan dûr derketin derve jî. Yek jê derketina derve bû sedema bi dawî anîna wî û vemirandina wê yanî em dikarin bêjin agirê helbestê ê ku hebû li cem û aliyek jê jî berdewamî bi awayekî din li cem wan çêbû. Tu girêdayê kîjan tu mirov dikare bihesibîn ser kîjan alî? Ez girêdayê ez dibînim û xwendevanên min jî dibîjin pêşketineke gelekî mezin çêbû. Cudahîk pozîtîf çêbû pirtirî negatîf. Dema dinivîsînim gelekî bi eşqa welat, bi eşqa axê, bi eşqa wa bîranînan hingî dubare dibin bes bi şêweyekî pir nûjenî û xweştir. Ez dibînim pozîtîf e, her tu bigere weqas tu pêş dikeve. Ewqasî tu zengîn dibe. Ewqasî ferhenga te bi her tiştekî zengîn dibe. Her tu bişewite weqa ew êş û şewata te tê ser ziman û dibin peyv. Lê li aliyê din jî qutbûnek heye, yek ji kokê de, dara got ji kokê de dibirre hinekî hinekî pûç dibe, ziwa jî dibe. Di bawerê min de qutbûn bi carekê bi kurdî bi kurdan re çênabe. Em hingî me welat bi xwe re hilgirtî. Em ku de derin êşa me welatê me bi me re ye û kurdiyetiya me bi me re ye. Erê kesin hene li welat jî ji kurdiyetê qut bûne, hatine birîn. Di hundirê welatan e bes ne kurd in. Bi tiştekî kurdî van yanî hestên wan bi kurdiyetê ve tune. Li vir jî eynî ye, ew ne. Nefs ew kesê ji wir hatine vir dîsa êşa ewa kurdiyetê pê ve nemayî. Di baweriyê min de yê kurdperwer, yê kurdhez hîn pirtir bi kurdiyetê ve bi welat ve tê girêdan. Bi wê bîranînê ve tê girêdan. Di vê dema dawiyê de wilo wek paradoksekê, mufareqake ecêb heye li cem yanî Kurdên Rojavayê Kurdistanê di derbarê mesela nivîsandina bi zimanê Kurdî de. Ji li hêlekê te tu dinere herêmên Kurdan li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê kêm zêde yanî Kurd hêdî hêdî dibin desthilatdar ser herêmê xwe re zimanê Kurdî bi awayekî fermî di dibistanên dewletê de yanî tê fêrkirin û û mesela Kurdî hinekî wilo li ser her zimanî û ev pêşketinên ku her kes dizane. Li aliyê din dema ku tu li medya Kurda û li nivîsandina wan û danûstendinê wan di medya civakî li hev dinere, Serdestiya zimanê erebî bi awayekî ji her demê bêtir berbiçav e. Dirust e. Tu vê yekê vedigerîne çi yanî? Ne yanî gerek ev rewşa ku nû hatiye welêt ne gerek hinekî ev wilo wek dibê hinek pêlek bida zimanê kurdî jî ku li gor vê pêşketinê ew jî hinekî pêş de here. Ev ziman problemek mezin e. Mesela erebî û kurdî. Yanî bi rastî em çi bêjin çareserî jê re zor e jî di dema niha de. Ez ê çareserî dest pê bikim ji ber ku çareserî girêdayî ye bi bazirganiyê dîsa. Eger ziman zimanê kurdî bibê zimanê. Mebesta te aliyê aborî de. Aliyê aborî temam erê. Aliyê aborî dema sûd ji ziman were wergirtin Yan tê herê kar bikê. Eger tu bi zimanê kurdî nizanibî tu nikanê wê kursiyê bînê li ser kar bikê. Tu mecbûr e xwe fêrî zimanê kurdî bike. Tu bi kurdî bixwîne. Yanî dema ziman bibe zimanê dewletê, zimanê hikûmetê, zimanê daîran, zimanê dîkanê, zimanê bazarê mecbûr e her kes fêrî kurdî bibe, bi kurdî jî bidê bisînê û bixwînê û her tiştî bike. Yên biyan jî wê bi kurdî bixwînin. Ev aliyek. Aliyê din tu bêjê nebêjê hêsantir e ji bûyî ew nê bi erebî fêr bûne, têgihiştina wan bi erebî ye. Di demekê de ez li Helebê jiyam. Di demekê de ez di haretekê de bûm haretan di ser nîvî re kurd bûn. Te kurdî kêm dibîst. Te kêm dibîst ku bi kurdî biaxifin bi hev re. Hemû bi erebî diaxivîn. Hemî bi erebî diaxivîn. Ta di malên xwe de bi erebî diaxivîn. Yên kurdperwer, yên di partiyan de jî. Yanî ev hîro dîsa em em li wê li wê demê xînin baştir hîro bi kurdî hinek xwe fêr dikin. Pir kes hene xwe fêrî kurdî dikin. Tewî nebûye zimanê aboriyê. Baş e tu vê yanî diyardeya ku ewên bi kurdî zanin û tên bi erebî dinîvisînin bi awayekî wilo dikare bêje rojane çi ye? Ji bo têgihiştinê dîsa. Têgihiştina zimanê kurdî hîn negihiştî ew Ma dîsa xwendevanê wan kurd in yanî dîsa ne ji ereba re dinivîsînin. Bes ew ê kurd bi kurdî nizanê bixwînê. Ew yek. Yê zanê bixwînê jî yê zanê bi kurdî wek tîpan bi ser hev bixwînê û bixwînê jî tê nagihêjinê. Mebesta gotare wele helbeste eger çi bê jî tê nagihêjê. Wê romê zimanê erebî gelekî pir bû bi taybetî jî piştî ev şoreşa Sûrî. Dema xelk xwe dixwaze nirîna xwe bêjê, hema zimanê erebî ku bigihîne xwendevanan mebesta wî çi ye, ew post ew tiştê post dikê çi ye. Wê romê jî komentarê wî jî bi erebî ne. Zimanê wî jî erebî ye. Heger em vê meselê wiha bikin, her kesê ku bixwaze xwe bide fêmkirin, divê dev ji zimanê xwe berde here bi erebî bi erebî binivîsîne ji bo ku wê çaxê. Wê kurdî divê bi awayekî ji awayan ji holê rabe. Ez ê bêjim na min min temam nekir. Min got ev ev yek ji wan sedeman e. Sedema dudiyê dîsa em vegerin mêjî û xwendina me û destpêkê. Em bi em bi çi fêr bûn? Em bi erebî fêr bûn. Yanî zimanê me yê dibistanê û xwendinê ta me bi serî kir û ta niha jî li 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 welat, li rojavayê welat bi zimanê erebî ye. Ew aliyê din. Lê heta tu li welat bû te bi kurdî dinivîsand, te pirtûka xwe jî bi kurdî. Min bi erebî jî dinivîsand, bi kurdî çap kir û dîsa jî ez wilo me helbesta bi kurdî jî nivîsînim, bi erebî jî nivîsînim û li welat jî min bi erebî jî nivîsand bi kurdî. Lê ez ê li ser xwe bêjim, ez di Facebookê de, di malpera xwe de ez pirtir bi erebî diweşînim, pirtirî kurdî. Ev jî ez bêjim, ev jî min bi destpêkê min bi kurdî pir weşandin. Bawer bike xwendevanên bi zimanê kurdî ji helbestê re ez bêjim gi 500 hevalê min hebû pênc kesan nedixwend. Pênc kesan nedixwend mixabin yanê. Dema min bi erebî nivîsand nefs ew hevalên min hêjmara win bû ban 200. Ew di kura bêlê dike, di layka re bêlê dike, di komêntara re diyar dibe, her tişkî re. Helbesta kurdî tevî min, min tecrûbekî din din çêkir, yekî cihêtir. Min bi deng û nivîs helbest raxist. Bi deng û nivîs, tev muzîkê. Helbest di bin re, tu kanê guhdar bikê û hêdî hêdî jî min xwend ji bo ku peyv her peyvik were fêmkirin, têgihiştin. Tevî wê jî û di youtubê jî belav bû. Dîsa xwend, xwendina wê helbestê û komentara wê helbestê ji helbestek erebî eger çar xêz bin, pênc xêz bin jê hindiktir e. Ji min hat xwestin prîvat bi telefona ji kerema xwe vê helbestê ji me re şîroveyê erebî bike. Rojek tenê min şîrove kir, rojek tenê min şîrove kir, min wergerand min got şîrove. Wergerand erebî. Min wergerand erebî, piştî rokê min got min min wilo ez tawanbar dikim, bi zimana tawanbar dikim. Helbest bi kurdî ye, yê heskî bi kurdî. Deng heye, muzîk di bera heye û nivîs heye. Gerek ew helbest hez, yê bi kurdî hez kirî, dibêje helbestek pir xweş e, lê pir gotin hene em fêm nakin. Temam ew gotina tu lê biger. Ji min pirs ke, ji xêrî min pirs bike. Yanî ez dibêm ev şêweyekî belkî hinekî bi ser keve û ez ê vê şêweyê jî her herê yanî helbestin wilo daxînim bi deng û bi nivîs tev muzîkê. Wê ez bêm şêweyeke ji şêweyê xwendevan xwendevanên helbestê re wê xweştir bê. Ê tu dibê çareserî çi ji bo ku hem kesek yanî karibe hem zimanê xwe biparêze hem jî xwe bide fêmkirin. Tu dibê ev her du alî nayên cem hevdu. Ji bo kurdî ez dibêjim. Yanî erebî û kurdî mebesta te? Na mebesta min pê hem tu bi kurdî binivîsîne û hem jî tu xwe bide fêmkirin. Yanî li gor dîtina te ev her du alî nayên cem hev. Yan jî dikarin bên cem hev. Ê bên cem hev. Dema tu me çawa dest pê kir, me çawa dest pê kir me jî fêm nedikir baş. Pir gotin hebûn, me jî em tê nedigihîştin ew gotin wateya wê çi ye. Lê dema me dixwend, me xwest em ji xelkê jî pirsin, yê ji me baştir bi ziman zanin. Me ferheng jî kiriyan, me li ferhenga jî geriyan. Yanî tikê xwe biwestînî heta dibê ji ber ku dibistan tune. Dema dibistan tune be tikê xwe biwestînî. Xwendevan, hezkirê xwendevanê kurdî gerek ew jî hinekî xwe biwestînê, xwe bigihînê ku kanibe tê bigihîje ger gotar xwend, helbest xwend, çêrok xwend, roman xwend ew jî yanî hinekî cefa bibînê. Tenê bê kanê ez her tiştekî ez fêm bikim û tê bigihîjim bi di baweriya min de dûrbîn û cudahînekî navbera ziman, xwendina zimanê kurdî û xwendevan de wê çêbibê. Û dîsa jî min got ez ê vegerim xwe nivîskarê kurd û helbestvanê kurd gerek ew bihêlê şêweyana bibînê ku zimanê kurdî bidê hezkirin bi miletê xwe yê kurd. Di derbarê tecrûbeya te ya nivîsandinê de di van çend deqeyê ku ji me re maye ez dixwazim vê jî wek pirsekê bikim. Mesele yek ku te dişopînin Di van her du sê salê dawiyê di vayê ev bûyerên ku li Sûriyê diqewimin ket sala sisiya sê sal li pey xwe dihêlin. Gelekî siyaset bi wî awayê wilo dibêje rojane ket nav jiyana Kurdên Rojava de kêm zêde her kesî xwe di nav wê rewşê de dît. Eger kêfa te siyasetê re bê yan neyê, tu nêzîkî siyasetê bî ya ne nêzîk bi. Îcar çawa kesekî ku têkiliya wî bi nivîsandinê hebe, yanî bixwaze nexwaze wê. Tiştê bala min kişand li ba te, yanî hema dikare bêje rûpelê te di warê nivîsandina helwesta siyasî yan jî şiroveyê siyasî de. Bi awayekî heger ne 100% bijî 90% mirov dikare bêje spî ye. Yanî ev xweparastina ji alî mesela tomarkirin yan jî nîvsandina yan jî dana helwesteke siyasî di derbarê vê rewşa rojane ya ku Kurd tê de dijîne li Rojava çi yê gelo? Çi dihêli ku tu wilo xwe hinekî bide paş de? Te bi xwe got, Ez helbestvan im. Ez ne gotarnivîs im û ne rojnamevan im. Ev aliyek min xwe tevlî rewşa siyasî nekir. Lê ne ez bê helwest im. Ez bi helwest im, ev şoreşa Sûrî re me ta dibe û di helbestên min de jî ev tişt hemî diyar dibe. Eger kesek bi gotarek yan bi postekî xwe diyar dike, ez bi helbestê xwe diyar dikim. Ez di helbesta xwe de her tişkî tînim ziman. Lê ev têrê dike gelo? Yanî eger di qonaxên din de, ne di qonaxên awarte de wek niha, mirov dikare yanî heta radeyekê qebûl bike û lê gelo yanî helbest têrê dike ku karibe bersiva van pirsên aktuel û rojane û ev mesela xwînê û şehîdan û guhertinên mezin û dîrokî jî li dar e. Belê. Min helbest di helbestên xwe de şehîd jî bilind kirine. Xwîna şehîda jî tewir biha ye, bêguman tewir biha ye. Lê ez xwe naxwazim di di xwe fêrî siyasetê bikim ku ez wa kîna ew kîna hatî çandin di serê her kesekî de ji vî alî yan ji wî alî ez wê kînê bi xwe re çêbikim. Yanî ez bi alîk bim. Ez zimanhez im, ez kurdperwer im, Ez helbestvan im. Helbesta min jî her tiştekî ez tê de dibêjim. Ez helwesta xwe jî aşkere dibêjim. Di helbestên xwe de ez helwesta xwe dibêjim. Ev jî digihêne her kesekî. Baweriya min yê xwendevan çi kurd bê çi ereb bê wê tiştî di min de baş dibîne. Lê min xwe tev siyaseta partiyan nekirî. Min ne xwe tev siyaseta şoreşê nekirî. Min xwe tev siyaseta partiya û aliya nekirî. Ez ne bê ne bê alî me. E bi aliyê şoreşê re me. Tenê ez xwe em şoreş. Lê tu dabîne ev gotinek hinekî giştî ye û her kes dikare bêje em alîgirê şoreşê ne û mesele qediya. Yanî hinekî gotinek xweş e, giştî ye, kesî aciz nake lê dîtinek bi vî rengî heye. Yanî ez dixwazim mebesta min jî ji pirsê ne mesele tawanbarkirina te ye yan jî Pesindana te na. Lê ez dixwazim dîtina te di vê derbarê de nas bikim. Yanî wekû helbestvan, wekû nivîskar, wekû kesekî bi vê kurd û vê meseleyê mijûl e. Çi jê tê xwestin, divê çi bike? Yanî divê tenê berhemê xwe yê edebî, wêjeyî binivîsîne û. Di dinyayê de, di dinyayê de pir şoreş rabûn û pir tiştên li dinyayê hatin meydanê. Bûyerên li dinyayê hatin meydanê. Eger em pispor bin, Ku tu siyasî tê siyaseta xwe bike, helbestvan im helbestvaniya xwe bikim. Tu çekdar e tê çekdariya xwe bike. Tu necar e tê karê necartiyê bikî. Dema ji min were xwestin ez çekan rakim li dijî dijminê xwe, wê dema ji bo min nehatî. Dema el welat bim, baweriya min tiştekî din e. Hêro tu bêjê nebêjê em di bandorekê de ne hemî milet pê dêşê. Xwînek tê herikandin. Welatek tê hilweşandin. Em hemî bi alî ne. Lê ew alî ji kîjan tu dikevî kîjan alî? Yan şoreş yan li dijî şoreşê. Lê ez nabim aliyê filan partî yan filan partî. Ez bi her partîkî re me, bi her kesekî re me yên kurdperwer yê kanibê gel biparêzê, yê kanibê xizmeta gelê xwe bike û armanca gel û berjewendiya gel li ku be, ew pêwîst e ji min re. Lê ez bi helbesta xwe şîrove dikim, gi xwîna şehîda ye, gi axa welat e, gi hezkirina welat e, gi eger çi be. Ji evînê dest pê dikim ta bi xwînê yan ji xwînê ta bi evînê. Ev welat e li ba min. Ev jî helwesta min e. Belê. Hat fêmkirin. Di di derbarê helbestê de niha di li ber destê te projeyê te yên dawiyê û piştî vê qutbûna hanê ji çapkirinê tiştekî nû heye ku tu ji me re bibêje? Sozên min hene. Min sozên standine ku hinek ji min re pirtûkên min çap bikin. Belê. Dost in ew jî dost in û heval in. Ez bi hêvî me ew bi sozê xwe pêk Em ê jî bi hêviya bi cih kirina wê sozê bernama xwe bi dawî bikin. Nezîr Palo gelek spas ji bo hatina te ya bernamê. Gelekî spas Helîm. Em ê li benda çapkirina berhemê te yî nû bin. Tu sax bê û spas û gelekî spas ji temaşevanan re jî ku li me guhdar bikin. Gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja wek ku helbestvanê me Nezîr Palo got, heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.